Dibêjin û Kurd dibêjin bedewiya mirov bi ilm û merîfa mirov e. Bedewiya mirov bi ilm û merîfa mirov e. Rast e. Yanî şexsiya însan ne bi bedewbûna rengê çermê laşê wî ye ya bi dirêjbûna wî ye ya bi qelafetiya wî ye. Bedewbûna însan ji îşê û karê wî ye. Me anaka tu bi Xwedê kî anaka ku însan li min û te binerin. Tu însanekî ebuqat î. Ma tu gelekî xweşik î. Ez ez ser xwe bibim çima bazê min nakim? Lê mejiyê te baş e yanî tu ebuqat î tu weko weko dibêjin muhamî ye te ilim xwendî ye ema ke wek şekil rubama gelek gelek xelkê me yanî mero neecîbînin. Lê Min neecîbînin silava Xwedê li min nakin. Silava Xwedê jî nakin. Erê yanî gom sûka zama kirin ez bim tu bin kesek me nakire yanî. Lê însan wexta ku bi mejiyê xwe bifikire, bi ilmê xwe bifikire, bi xwendina xwe bifikire ino ilim gelek mala dihilgêve. Kesê ku xwedî ilim be, xwende be mala ave dike û bê ilim mala xera dike. Te dî gotinek erebî wa dibêje yanî îca ne bi keys û fesala însan e. Ne bi keys û fesalê ye. Bi mejiyê însan e. Ev ê wê ba min wê hebî yanî ez ê karibim vî rengî şirove bikim. Heqî me heqî me ser te giran kir qisûrê efû bik. Te a rast gotî Rikê min û te herduka jî em nexweşik in yanî di nerîna gelka de em ne gelkî wilo bedew in yanî. Te ji xwe te a rast got bavê Kisra te a herî rast got te wilo negot ez xwe ez ê ji te bixeyîtiya ma ma ez ji xwe re bine. Rê min. Bera em bêtir nabê xwe.